Ez xemjanım, bi jehr û kulim, derdê dilê min gelekin. Ez xemjanım, rebenim ez, bêkesim, bêkesim. Ji bo we vê helbesta sînor, piştî çend salî dî tênim ser ziman. Belê wîsayê beriya her tiştî min dixwaz ji te re ristika cudî binivîsînim li rûya zimanê tarî. û ev serpahatiya me wisa derbas bû, wekî mirov baskê xwe veke û bifirê. Hemû têrên resayî sînoran biqetînê. Ji kes kenekê şîm berdê ser hûnera rûya, mîna her du destî hatîn xandin. Kî dizane ji ku dê hatim? Kî dizane min çend sînorê bimayîn li daviya xwe hêşt? Wekî têla tembûra ozanekî de, di bilûra şivanekî de, giriyê dayîkek dilşevat de hat melandin. Belê wîsayê xeber dihem za roja zer, gelekî zelal bû evîna min û te. Di ser me de çerx dibe, bêbextî çirîtîn davê jî li her alî. Beko ewan belê wîsayê ev welatê nasnameya dilê qeyd de, di dema nîşa nîzîkbûna rengê tê şîn û zer de, li pêşiya min mayîn danîn. Gotin ev e sînor, ev e şevareş, û caw bi ser laşê min jimartin. Belê wîsayê gotina mina dawî, ez dibêjim ez xemjanım, rebenim ez, bêkesim, bêwarim. Li cizîrê hatim cihanê, di bedena cudî de şîm bûm. Bûm hezar gund, hezar cara şewitîm. Ah evîna min ah, ji te hez dikim. Tu birîna milê minê çepî, her tim navê te ser ziman. Xwezî û sepala min li pala te, destê min li ser singa te. Min bikariya û bidîtiya, zarokek ji kolanê te hemêz bikira. Na, na, xewn û xeyalê min binaxbûn. Ez îdî nikarim, ez îdî nikarim rabim, li ser çokê xwe ketim. Ez xemjanım, bi kul û derdim, bêkesim. Ez çîroka te me, bêriya te me. Xwezî min karîba te hemêz bikim, lewma bêhna kurdî jî te tê, bêhna zaroktiya min jî te tê.